Hewar bombebarankirin dihî şev ta demjimêr du berdewam bûye, ji demjimêr 10 ta du. Li gorî axiftinê gundiyan şivêdî der ew êkcarî xewş çavê wana nekeftiye. Ji ber ku yanî pitirî 18 caran hatiye qesifkirin ev gunde dewrberê vê gundî ku li gorî gotinên wana hatin û çûna çekdarên PKK lê hebûyne diyar e. Pencerên hind malan hatine şikandin, wêneyê da hîn dibînin dergeh hin şiwana hatine şikandin, ders keftîne dîwara gundî gelek tirsiyayîne bi rastî. Ev gunde dikevîte Rojavayê nahiya Dêrelûkê. Nukem di nav wî gundî dayne muxtar xelkê gundî gelek li vêre ne me dixwest em bizanîn ka pirseke din jî te bikim beriya tu biçî cem mêvanên xwe yanî niha ew gund ew baregehên yên PKK nizî wa gunda hene yanî têkiliyên PKK û gundiyan jî li gel hene ji bo ku ev topbaran li van navçeyan be. Em vê pirsiyarê şên arasteyê wana bikin ji ber ku ew dibêjin yanî bingehên wana nêzîkî gundî ne yanî ew axiftina wana bûye dema em yekser gihiştîne vera gotî me çare nîne yanî êk çare heye yan dê gundê xwe çûlkeyn yan pêtiviye PKK bingehên xwe dûrî gundî biketin. Yani ev e daxwaziya wan serekî ye. Ji ber ku ev e axiftina muxtarê gundê min jê bûye û nûke jî çend rastî diyar me dane. Belê, belê. Xal şivêdî çi qewimî? Şivêdî saet 10 teyara hatin gund qesif kir. Em êk neşûnd ne dixonî ve bîn û ne bêne derve. Em dixonî ve bîn me gudê xonî me ser me dihên. Em bêne derve ne ku soç me bên me bikujin. Hemî soç me dotên heta nov gundî. Îcar dixwazim me ve ku ew PKK miqerrê xwe dûrî gundo bêxin. Em ê ev cora duyê ye gundên me bêne berdan û çûlkirin mano pa min neşên gundo îdare bibîn. Cara berî nûke jî gundê we avedan bû, we çol kiribî. Teqrîben du 300 ne heta 500 pezê spî me hebû gel dewara û gel goreşa û hemiya me PKK êko web serê me êna me gund berdan. Wê me oxla pêşmerge bûn û neşon bixînin û neşon çi bikin û hema gund me berdan çûl kirin mecbûrî em me xwe li bojê re quta. Me sebeb PKK. Yani dubare kengî we gundê xwe avadan kire ve? Nû tu êke me zivirîne vel Îranê yê ev ê dewrûbero jî zivirîne ser gundî me gundê xwe ava kirî ev e corosiye ye tê texrûb kirin. Cam doxwaza dikein hikûmeta xwe hikûmeta me ya herêmê ku îlacekê li me biketin do em şên gundê xwe ava kin ev e bi xwe eyûlê xwe dayne jîn do milkê xwe bi xwe serûber kein û çêkein û em neşên wisa dê. Jam rico dikin miqerrê xwe dûrî gundo bêxin. Ev hema bin gundiyê donoyê pişt gundiyê donoyê. Em neşênî dore bibîn. Jo doxwaza me ew e. Horî korî me bikin ku gundê me bênef ava kirin. Me gelekê dovo kirîn, me divê hêşta jî ava kirin. Bes wê cûr hek vî dest vî dest û dorî nav xwedê me pê çênobîtin em her solê gundekî ava kirin. Muxtar çi ziyan gehişte gundî? Çi vedî ter? Xwedê gundî malê hema hingê dibînin soçme bi nav gundî keftin ev e soçme ne û pencer kêşkandîn xaniyê tantîne livandin hewayê wî wesal ew ê dî bû em neçûn xaniya derkevîn hindî ya bi quwet bû. Wî curê hema jiyan gunda wisa nayête kirin rastî. Neşên jiyanê li gunda bikin. Dê çikeyin? Ew min zanî ew xelkê nûkel gundî jî ne yanî hatîne gundî çikî wextê çinîna simaqê ye wextê der û dema wextê Nûka wextê ev gunde dê tijî bît. Hema dê tijî bît mirov yanî 200 300 mirov dêne gundî. Cama neşên bên jî wala neşên bên. Mona wesa ma dê çikeyin? Hîn çi daxwastiyan yani nûke piştî vê rewşê şivê dîtir yani me wek got em xew bi çavê me nekeftiye. Eva miqerê to dûrî gundo bêxin û dovşên jiyana xwe beyne serî. Heke mo em wisa neşên gundo bîn. Gund hemû hate livandin hemû. Baş e yanî boçî bombebaran kir vêre yanî PKK. Ya elenî têt nav gundî çin miqerrêt wan nêzîkî wan e bi hindê wisa. Xwedê nayêne nav gundî, qezo nav gundî nayêne nav gundî, bes miqerrêt wan nêzîkî gundan. Xwese bo çi miqerrê yan we daxwaz kiriye çi cara ji wan a ji layenê diyê peywendîdar ku miqerrêt xwe dîrî gunda bike? Me daxwaz kiriye gotî licna tensîqê ye, licna tensîqê kiriye dana ew ê. Hema ji ma hikûmet e, ma hikûmet licna tensîqê ma em ne ji şerê hikûmetê bikeyin. Ama ev e mo. Ma ew peywendî bû de kî rê tê behsê wez'ê we dikedin? Belê belê. Ji kî ve tê? Ew ew telefon bû de kî rê tê? Duhikê ya belê. Belê piştî holê me diket û yê Yani eve şivêdî Belê eve şivêdî eve sê coro evî eve sê coro telefonu min Tirsin ka çipseyê we hatiye. Tirsî bijî ke vîdeo seyora he şivêdî digot dê firêke dê dîngero bes me gotê pêtivî nîne nehîn kes nehêtin xetere bilo kes nehêtin. Gelek spas. Belê hewar eve bûçûnên mixtarî û çend welatiyên gundê Mijê bûyn li Em gelekî spasiya nûçegihanê xwe Obed Reşaveyî dikin ku li gundê Mijê bi awayekî zîndî bi me re bû.